Sûriyê yek ji welatên herî zêde ku di çend salên derbasbûyî de guhertina dîmografî tê de hat kirin. Serjimêryariya herî dawî ya fermî ku ji aliyê hikûmetê ve hat encamdan sala 2004 an bû. Wê demê hejmara nişteciyên vî welatî 17 milyon û 920,880 kes bûn. Ev hejmar heya salên beriya krîzê gihişt derdora 23 milyon kesî. Lê wekû xwe nema li deverê şer derket. Xelkên Sûriyê li dijî desthilata Şamê serî hildan û şer û pevçûnên dijwar di navbera hikûmet û opozisyonê de hatin kirin. Kes nema zane kî li kwê derê ma. Li bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê li navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de 5 milyon kes dijîn. Hejmara texmînkirî ya Kurdan ji 2 milyon û 600 hezar heya 3 milyon kesî ye û zêdetir ji 2 milyon Ereb li deverê hene. Kurd piraniya wan musilman in. 85,000 Kurdên Êzdî di nav wan de hene ku 75,000 ji wan ji ber şer koçber bûn. 10,000 heya niha li Rojavayê Kurdistanê dijîn, 8,000 li Cezîrê û 2,000 Kurdên Êzdî heya niha li Efrînê mane. Zêdetir ji 2 milyon Ereb jî li deverê hene ku piraniya wan li her du parêzgehên Dêra Zorê û Reqayê ne ku ew parêzgehên Erebî ne û nakevin çarçoveya Rojavayê Kurdistanê de. Lê li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê jî Ereb belavkirî hene. Piraniya Ereban jî musilman in. 165,000 Xirîstiyan di nav wan de hene. Siryan, Kildan, Ermen, Aşûr û Protestant in. 25 heya 30,000 Turkmen li deverê dijîn ku piraniya wan li Munbic û gundewarê wê ne. Hevdem 200 malbatên Çaçanî li gundewarê başûrê Serêkaniyê hene. 175 malbat ji wan ji ber şer reviyan belav bûn, 25 malbat heya niha li wan gundan dijîn. 5 milyonê ku Rêveberiya Xweser dibêje li navçeyên di bin kontrola wê de dijîn 1 milyon aware hene. 180,000 aware di nava 12 kampan de dimînin. Zêdetir ji 800,000 awareyî di nava malan de dijîn. 250,000 xelkên Ğûtayê li bajarê Efrînê yê Kurdî hatine bicîkirin. Hejmareke mezin ji wan Kurdan jî yên ku li vê deverê diman bar kirin, koçber bûn. Ber bi başûrê Kurdistanê, welatên cîran û Ewropayê ve çûne ku hejmara wan nayê texmînkirin.